Gelê misilmanan cennet mertebe ne. Xwedê Teala bi qismetê me gişkan ke înşallah. Her kesî cenneta haq gor emelê wî ye gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê de me re dibêje hinek cennet ji me re wesif dike. Çi gerek e ku emel ku bikî heta layiqa wê cennetê bî. Xwedê Teala di Quranê de me re dibêje. Innel muttaqîne fî cennatin we uyûn. Muttaqîn, ew ê xwe dûra heramê xistin, tiştî ku Xwedê Teala heram kirî xwe dûrê xistin. Fî cennatin we uyûn, cennetine ezîm. Çi dilî wan bixwaze tê de heyî. Av di meşê ye, hêngivî li ber wan e, şîrî li ber wan e. Çi dilî wan bixwaze Xwedê Teala dide wan. Axîzîne ma atahum Rabbuhum. Wana bir tiştê ku Xwedê Teala dayî wan. Çi rabirin, ji to birin. Sebî çi Xwedê Teala da wana. Innehum kanu qeble zalike muhsinîn. Ewana berê rind bûn, emelî salih kirin ku heta layiqe vê cinnetê bûn. Heta layiqe vê in û rindî ku Xwedê Teala va çi xwest û da wana di cinnetê de û va çavî avî ji gulber wan dimeşê da wana cezaya emelê wan gelê misilmanan. Hinek emelî din ji Xwedê Teala dibê, bi wan re dibê karê wan jî wanê hebû, çi bû ya Rebî karê wan? Kânû qelîlen minel-leyli mâ yehce'ûn. Ewana bi şev kêm radiketin. Pê re çi dikirin ya Rebî? Ve bil-eshâri hum yestagfirûn. Bi şev radibûn nimî dikirin. Û siûra jî îstîxfar dikirin, digot, Ya Rebî! Kêmayî me pir in, ya Rebî! Em çiqas îbadetê ji te re bikin hindik e, ya Rebî! Kes bi derdî me nizane xeyrî te, ya Rebî! Gunê me pir in, ya Rebî! Kes af nake me xeyrî te, ya Rebî! Ji Xwedê Tealan dixwastin. Şev nimî dikirin, jê rica dikirin. Ve fî emwalihim heqqun lissaîlî welmehrûm. Bi şev nimî dikirin, ji Xwedê Teala rica dikirin. Di malê wan de jî sedeqe hebû, didane feqîran. Feqîrî ku yek derman dihatî cem didayekî, feqîrî ku kes halê wî nizanê zanê be feqîr e fedî dike bêje, diçû didana wan jî kes pê nadihesanin xeyrî Xwedê Teala. Va emelan Xwedê Teala li me dixwaze ku heta me qabîlî cenetê cenetê me bê. Cenete nê belaş e gelê misilmanan, emel gerek e heta tu di cenetê kevî. Fe Xwedê Tealan me bike ji însanê ku dibîsê û li pê kelamê Xwedê Tealan û kelamê Pêxember eleyhî selatu weselam da rê.